Yanî îro nî tu xwe kirî meleya û seydeya û xwe kirî alime û nizim çi ye ha? Dam dam tu alimî û seydeyî û dam tu Quran dixwînî bêje wekî Quran gotî. Nebêje wekî ehlul kitab gotî. Nebêje wekî Yahuda gotî. Dam te xwe kirî şêx û seyde û meleya bêje wekî Quran ji ser gotî. Ser çi esasî tu dibêjî dejnê we pêrozî be ha? Û ew dejna rojbûnî kurî Xuda ye li gel wan a. Ser çi esasî? Ma tu naxwînî? Leqed kefere lezîne qalû innallahe thalithu thalatha. Leqed kefere lezîne qalû innallahe huwel mesîhu ibnu Meryem we qalel mesîhu ya benî Îsraîle i'budullahe rabbî we rabbekum. Ma tu naxwînî leqed kefere lezîne qalû innallahe huwel mesîhu ibnu Meryem. Tu naxwînî we tişta? Ha? Hev ciyanî, hev ciyanî yek bi hev re ciyan bike mişkilê me tune bi rastî. Bes dam ol heye tê de, kufr heye, şirk heye, sînor e sînor e. Çawa ez sînorî dînî xwe ez ê derbas bime? Ha? Çawa ez xwe têkim şirk û kufr e? Ha? Û ji bo xelk razî be. E walla le bi le bi'se me tasne'un. Erê walla. Ji bo xelk razî be. Hev ciyanî wila. Hev canî yek hev ciyanî yek têkeve şirk û kufr gotinî kufr û bêje. Ev wila seyda filanî veya wallahî ez nabînim te ille tu insanegey duatun ale ebwabî cehennem. Qesemen billah tu bangewazegey li ber deriya cehennem û di destê xelke dibîye cehennem. Ji Xuda bitirsin tiştî hûn dadixînin. Milet nizane, milet bawer dike. Hacil xehabe miletî me yê Kurd şiyar bin, pê her kesî nekevin. Qewle geye gotine geye ji Quran û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem em wî ne. Qewlê serî me û ji bo xelk razî be, na walla. Na lazim e û na em dixwazin bi rastî. Em ne unsirî ne, bes îro em ola ola. Te bi umrê xwe de dîtiye yeke mesîhî yan yeke ezîdî yan yeke zerdeştî bêje eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Çima? Nabêje çimkî sînorî olî wî nikare derbas be. Çawa tu dixwazî em sînorî olî xwe derbas bin ji bo hevciyanî. Hevciyanî ne wila hevciyanî bi hev re ciyan bikin. Ne hevciyanî sînorî olî xwe ez derbas bikim û têkeme şirk û kufir. Ez olî xwe û pîroz pîrozbûnî xwe ê tê de dibînim û serbilindbûnî xwe û rûmetî xwe ez bixesirim ji bo xelk razî be. Waw binêrin ev kesana gelkî ew in yanî dîmoqratî ne. Na walla ez insaneke musliman im û bilindbûnî min û ser bilindbûnê min şehnaziya min û ser û serî min gelek bilind dibe îro nî ez musliman e û pê reyî tewhîd û pê reyî îslam derim û elhemdulillah ez her sal dibêjim Xuda yek e ne zarokî wî heye ne jinî wî heye û her sal inşallah ez musliman im.